Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xoşhalîn careka dî em û hîn gehiştîne fêkûdû ji bo pêşkêşkirina bername hewayê rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane rabîtin mêvandariya kesanekî, yan em bijîn çend kesana bo yekî li vêrî giftûgoyek bête kirin, çi ew giftûgoyê ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me yê rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xweştivî ev rû kam rabûyîne bi mêvandariya mamostayê zor berêz mamosta Mala Reşîd Sigêrî, endamê Yeketiya Zanayên Cîhanê û cêgirê Emîndarê Giştî li Civata Zanayên Iraqê. Ane ya Xwedê babetê me ye ev rû ke dê girêdayî bî bi wê çendê ka îslamê, ayînê îslamê çend hewl daye, çend rabûye bi avakirina Welatekî pêşkeftî çend rêk daye ku welat bêne avakirin. Di heman dem de îslam û li vî serdemî çend diguncît ku welatekî modrên, welatekî vî serdemî bête avakirin. Erê çi xal di ayînê îslamê de hene ku li vî serdemî diguncin û welat li ser bêne avakirin. Heman dem de piştî welat tête avakirin, îslamê kîj mirov Dîtiye ku baş bîtin, welatî bi rê ve bedin, çi xal di vî mirovî de hebin, vêt ev mirove ew bîtin yê welatekî bi rê ve bedin. Ev pisyare ew çendîn pisyarên diyên wekî va, dê gel mamostayê berêz hêne gengeşe kirin. Hînên hêja û xweştivî jî şên bi rêya wan jimare ewên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara hewe hebît dê gehîte mamostayê. Mamosta destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera ser çava ev rûke bo êvara badînan. Ew xêr bê, selamet bin. Zor spas. Mamosta em dê li wêrê dest pêkin bêjîn Îslamê çawa behsê avakirina welatekê kiriye ku welat ew bîtin yê hemî tex û çîn tê de bijîn. Biçîk, mezin, zana, nezan, Îslam, xeyrî Îslam heta dîmayê, heta ajal çawa ku hemî tê de bijîn û bi aramî û wekhevî tê de hebîtin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala khatemil enbiyai vel murselin. Ve ba'd. Hingike dînê İslamê ye û hemû enbiyayê Xwedê Teala ew ê Rabbil Alemin lê girtîn û hilbijartîn û îxtiyar kirîn û hinartîn bo aîla beşerî. Ew hemû bunatêt însanan e. Hedefa wan ya reîsî ew e avakirina însanî ye. Avakirina însanî ye damîren we exlaqen we silûken. Hetmen wextê însan hate avakirin, exlaqê wî hate avakirin, damîrê wî sax bît, însanekê bi exlaq bît, însanekê nefs paqij bît, însanekê rastgû bît, însanek hû bi vî şiklî van lebîna bihête avakirin. Tu tesewir ke mujtemeek efradê twî, takê twî ha wisa bihêne perwerdekirin li ser van mebadeyê tindet ezîm. Wextê însan hate avakirin bi vî şiklî, tu tesewir ke ew dê çawa heyatê ava ket. Çimkî daîmen mesderê jînê wî heyatê wî yê bînayê însan e. Însan, Xwedê Teala jî taban enbiyayê xwe firê dikirîn ewileyên gotî însanî ava ke. Însanî bike mirovekê tendurist û însanekê saxlem. Evî însanî wisa taban ava ke dîrî xişê bît, dîrî xiyanetê bît, dîrî diziyê bît, dîrî yanî direwê bît, dîrî yanî ew tiştê xirab. Însan wextê wisa hata ava kirin hetmen ev însanî he heyatê mujtemeî Komelgehî dêwelêket dêkete wahetul emin. Dêwelêket ew mujtema, ew erdê, ew serciyêt eke tak eve bin, dê bîte cennatîn tecrî mîn tehtîhel enhar. Dinyayê ev mujtema dê daxilî beheştê bît berî axîretê. Dînê Îslamê eger tu berê xwe bideyê, dînê hiqûq û mafan e û dînê wacîbatan e. Îslametkê eve her du tebîî wê pêhatî û î eşkerat kirîn û î rûnd kirîn. Her katê xelkî bisilmana rêz li îslama xwe girt û peyrew kir û kire silûk û kire exlaq û kire mînhac û kire rêk û kire distûrê xwe. Di wî demî dê tu berê xwe de yê neviyan dê kêm bît, hiqit namînît, Qetil namînît, dijminahî namînît, neviyan namînît, silbînî namînît, wêranî namînît, kavilî namînît. Bo, bo çî namînît? Însan. Însanê mu'min dizanît heqê wî çi ye. Ew dê destê xwe dirêj kete heqê xwe feqet. Ew curetê nade te xwe, selahiyeta nade te xwe û ew teb'en destdirêjiyê nakete heqê êkê dî, mafê êkê dî zewt ket û bînît bi xwe, ewî jî musadere biket. Ev yek. Û dê ew însan pê hesî jî ka çi li ser milê wî ye. Çi wacîbat ser milê tu ye, ew teqsîrê tu wî wacîbatî jî naket. Wextê însan mujtema komelgeh welê hat, mafê kesê nexwar, bes yê xwe û erk û wacîbêt xwe jî rakirin temamen, wî wextî dergehêt mehakimo dê hêne girtin. Hakim dê mîne bêşûl. Dergehêt merakizê şurtê Polîs dihêne girtin, dergehê sucna jî dihêne girtin. Bo? Çimkî evro ev tenazua û ev yanî duberekiye û ev neviyane û ev hiqde û ev înade û ev fesade û ev neviyane li çi çêdibît? Li wêrê çêdibît ke bisilmana tebîî î pişt guhê xwe ve hate ew mînhacê he ku Quran e ku wî gotiye bes heqê te eve ye dê destê xwe dirêj keye heqê xwe û dê xazî jî dê teleb jî key tu we nakey kes heqê te bixwit. Çimkî îslamet yê roja ewilî wextê ev mujtema'a rakirî û perwerde kirî û taban ava kirî, aha wisayê ava kirî ê got kê eve ye mezû la tezlimûne we la tuzlemûn. Mujtema'a îslamî naçêbît hîn zulmê li kesê bikin û çênabît kes zulmê ji we biket ha. Qebûl nekin êk zulmê li we biket. Heta gelek cayî îşaret me îdayê carekê mirovek Deynek dabî Pêxemberî aleyhî selatû weselam. Wextê deyndayê hat, teleba deynê xwe ji Pêxemberî kir ji wî zatên deyê pîroz û mimbarek. Mefrûd ew e ew însan îltîzamê bi hinde adaba biket, hinde yanî eku dibêjin rewiştê îslamî wextê teleb biket yanî. Bes diyar bî ew wî mirovê he teleba deynê xwe kir bi şiklekê neyê ciwan. Hindeka viyan wî mirovî hevsar ken an te'dîb den an bêşînîn an dene paş an teb'an yanî eku dibêjin Paş ve ben. Paş ve bene. Pêxemberî çi gotê? Gotê de'ûhu bihêlin çi mujtema'ê ceban bo me neava ken. Bihêlin, bihêlin de'ûhu fe inne li sahibil heqî meqalen. Ew însanê êk heqê wî dixwt, ew mujtema'ê êk heqê wî dixwt, ew mujtema'ê êk te'dayê lê diket, ew komelgehê Yanî êk mafê wî teban lê zewt ket û xwe bêdeng ket, ew ne mujtemaê îslamî ye û ew teban întîsaba wî xwe pal dete îslamê tebî çi esas bû nîye. De'ûhû bihêle berê xwe bide xwe li destpêkê pêxemberî viya însanî ava ket. Însanek bît re'senekê êkê heqê wî xwar te bila xwe bikete çava. Bendê pêxemberî jî emir dike dibêjît, Îzâ xafet ummetî en teqûle lizzâlimi ya zâlim feqed tuddi'a. Heke hat û çû Xwedê Teala yanî eve bi serê vê ummetê îna an ummetê bi serê xwe îna husa ceban bû, husa kevte ser zikê xwe, husa seqafeta înhînaê û serhijînê û tesfîqê û keda dev peyda bî. Welê hat mafê tû hefneka mirovayî dixwt, hefneka mirova azadiya wî teban xem diqand, hefneka mirovayî tekebirê serket, hefneka mirova malê wî rand malî tu wî dizît, hefneka mirova şefafiyet defnî, hefneka mirova alem tenkezar kir, hefneka yanî heta dî mayî bêjt eger ew ummet tirsya negotê ya zalim rast e, bêjt vê ummetê nivêje meytî ser bike. Ew ummet bila nemînît, ew ummet xêrê li xwe nebînît, ew ummet ummeteka tirrihat e û ya pîç e yanî heqîqeten. Fe dînê îslamê eger tu berê xwe bideyê dînê hiqûq û wacîbatan e. Eger tu yanî berê xwe bideyê ke mîthalekî ser wê di zemanê taban xelîfe Ebû Bekr Siddiq razî bîn ya Xwedê ser bêt xelîfê pêxemberî bû. Taban wextê xîtabul ehd xandî bo ummetê. Taban însan wextê dibîte mesûl, dibîte reîs, dibîte xelîfe, dibîte sultan ewî hindek ku dibêjin nîqat hene yanî dê dê beyan ket bo alemê ke hukmê. Ez ê bo hewe hukem he. Ser vî tiştî ez ê bime xelîfê hewe, mezinê hewe. Temam. Ewî çi got yanî berê xwe bide ke wî çi wacib kir ser ummetê ke vê gavê em wextê dibînin hefneka mirova desthilat meselen xilas yanî muntehî bû ka çi kiryara pîs e û ya xirab e û ya Xwedê lê razî niye ê dikin meselen me şik ser niye xilas bes bêjî ew tiştê yanî însan vê gavê tênegihît û ew tiştê mişkîla hemiya mastirê evro ya xelkî ye Ka boçî ev xelke lal bîye? Ka boçî ev xelke bêdeng bîye? Ka boçî ev xelke meselen hûsa kûre bîye, meselen deyna ket? Wextê wî Xîtabul Ehed xandî, ewî çi got? Ewî. Îşaret da hindek niqatêt muhîm. Eve nîzama Îslamê ye. Gotê ya ummet, ya xelk, ya alem, ya beşer, ya bisilmanîn ez bîme walî li ser we, we ez întîxab kirim, mubayee we da min ku ez ev mesûliyetê we kir rastayê min. Û bilminasebet Îslametiyê de jî Pîstirtirîn sîfe Xwedê Teala teban lenet lê kirî û alem lê daye paş ew e însan heş zeametê biket û heş rîasetê biket û heş menseba biket û heş pila biket û heş derece biket. Pîstirtirîn sîfe def însanî ev e. Eqder sîfe ed îslametiyê de ew însan e ew ê wekû daîmen pêlavê di alemê mesha diket û dibîte ebdê xelkî û dibîte yanî nizam çi feqet da pilekê bidenê da bigehîte kursîkekê da derecekê Dayik bêjî tê tu yê baş î. Pîs e e pîstirtirîn sîfet def însanî ew e. Berhindê jî îslametiyê dibêj talîbul wîlayetî la yuwella. Ev însanê hinde eşqa kursîkê bît û ya hukmî bît û ya yanî pilê bît û ya ku dibêjin derecê bît Bêjit ew însanî het îslametiyê de lazim tu hacizekê danî we neke, we neke bigehîte hukmê. Bo, çimkî ev însanê eger ku gehişte hukmê, însanekê fasid e. Eqder sife ew e, ew teleb ket ku zî bigehîte hukmê, bije çi terîqa hî. Berhindê heta di îslametiyê de jî me got, meselen Îmam Uthman wextê Ebdurrehmanê kurê Ewfî dîv xwe ra teîn kirî gote ve dê bîte xelîfe, dê bîte xelîfe pişt min. Ew çû mizgeftê dua kirin gotê Rabbî tu min bimrînî berî wî. De ev ev heliye nehêne ser milêt min çimkî hukum kirin ew kursîk ne xenîme ye, ne xwebadan e, ne tekebir e, ne dizî ye, ne xiş e, ne tecawiza qanûnê ye, ne pêldanana e'rafan e, ne kêmkirin û îstîxfafa alemê ye. Hingî ke hukm e, hingî ke menseb e, hingî ke mesûliyet e, bar e, westiyan e, birs e, êcizî ye, heta dîmayî kê. Heke tu berê xwe bideyê Îslametiyê de jî navê wî ew ê mesûlî kiriye amil. Navê wî ew ê mesûl, navê wî kiriye yanî ecîr, navê wî kiriye yanî walî. Yê walî çi ye? Yanî ellezî yuwalîl heq. Navê wî kiriye emîr, bo çi emîr? Ellezî ye'muru bil heq. Dê tu temaşe keyî heta ev navê tenê di îslametiyê de çi tamê tesellutê teb'an lê nayên heta dê wê. Wextê Ebû Bekir xîtaba xwe xwendî gotî ez bîme mesûlê we û ez we hilbijartim û îxtiyar kirim. Ez li we bi aqiltir nîme ha û ez wem nesebbilindtir jî nîme ha. Ez însanekî adî me. Bes hîn wacibekî li ser we ya milet, ya şe'b, ya bisilmanîn wacibekî ser we. Heke hîn vî wacibî eda nekeyn, mesîrê hingûyî meçhûl e. Xwedê Teala li we razî nabît. Xwedê Teala we sernaexî, tewfîqa we nadet. Wacib çi ye? Gotê în ehsentu fe'inûnî. Di vî hukmî de eger min başî kir, min rastî kir, got û min qencî kir û min ev emanete dirust dayê gihand û min xizmeta we kir û min mala we ava kir û min wetanê we ava kir, fe'inûnî, harî min bike. Harî min bike. Çimkî şîarê bisilmanî daîmen eve ye. Bisilman daîmen lazim udû bît, endam bît bo harîkirina xêrê, ebeden. Emma xirabiyê ne. Ve in ese'tu feqewwimûnî, Eger ez xelet bîm, ev kursîkê ez new'en ma nehişyar kirim, evê kursîkê tekebir dev min peyda kir, evê kursîkê wel min kir min îstixdama siltê xirab kir, mirovê xwe min nêzîkê xwe kir, min xwe zengîn kir, min porê we teb'an dizî, min malê we ew kir, min yanî kursîk min xirab îstîmal kir, feqewwimûnî, re'sen min rawestînin û min dirist kin. Eke hîn hûneke ne, wî wextî teman hîn bisilman nabin û wî temam in. Vija lêre me gote te dînê îslamê dînê hiqûq û wacîbat e ne zemanê Ebû Bekir Sidîq xwe Îmam Umer bî qadî. Wextê bîye qadî salekê êkê dergehê wî nequta. Îna gotê bû pişingat îstîqale da gotê bû gotê ummeta îslamê hewcey mehkemanî ye. Mafê wan herêk mafê xwe zêdetir teleb naket û erkê xwe jî teqsîriyê tê de neket, pêwîst nake danî. Zor caran. Mamosta em dê va peywendiyê wergirîn birader Serhêlî ne. Kak Milet êvar baş. Êvar baş kak Milet. Dem baş çonî we rêz baş. Serçavê min zor spas kerem ke. Dest xweşiyê li te û programê te dikim. Zor spas. Xêrat na mêvanê te jî dikim. Zor zor spas kak Milet. Kerem ke bira. Belê min dest pisyareke bo mamosta Mala Reşîd. Belê. Aya ew heqiyê evrûke yanî di Kurdistanê de dibînît yan ne ji hemî laye nov e. Tenê ev e pirsyaran bû û dubare destxweşiyê li te û programê te dikem kal Memnûnê te me zor zor supas kak Newroz êvar baş. Ser çavên min zor zor spas. Belê pêşiya tiştekî de xweşî li bernameyê de serketî bî. Memnûnê te me. Xêrhatina mamoste hêja jî dikem. Zor zor spas kak Newroz. Kerem ke bira. Gelek spas mamosteyê berêz. Bes dişim li pisyara li mêvanê dikem. Ser çavên min heker babetî vegirêdayî bin kak Newroz. Çimko babetekî biçek wekî gotî taybet e. Belê. Belê mamosta babet yanî ewdî ava kirina Belê. Belê. Xwedê mamosta pisyara min ya wekî tu zanî çawa ye. Belê. Belê. Kerem ke kak Newroz. Kak Newroz me guhil te heye. Alo. Kak Newroz. Belê kak bîr hatî dê werginî. Kak Newroz nizanim haş me nebû niza. Bîr hat kerem ke. Belê biraderan ez hez dikim hekerîn peywendiyê bikin zî daxil bibin çimku demê me daneçîn. Mamosta kak milet behsê wê çendê diketin bêjîtin Dadperwerî li Kurdistanê heye, avakirin yan em bijîn dadperwerî, edalet, li Kurdistanê heye, tu dibînî ku Kurdistan berev dadperweriyê ve çît, berev welatekê avaker û û vî şêwê ku cenabê te behs lê kirî wesa çît. Eku viyana wetenî bijît Viyana wetenî êk ji esbabên avakirin û pêş êxistina heyatê ye. Întîma a însanî bi wetenê wî eger zeîf bû, yanî girêdana wî bi wetenê wî eger zeîf bû, ev e elamat û sebeb e bo herifandin û wêranbîn û kavilbîna wetenî. Întimaa însana bi wetenê wî kengî dê bi quwet kevît û dê bi hêz kevît? Wextê ev sehbeta nikemekirî bînît mafê wî, kerameta wî, azadiya wî û hemû tiştekî wî, wê mutewefir e, wê ber dest e. Belê, belê, belê kes tecawuzê ser naket. Ê di wî wî wextî de viyana wî bi wetenê wî, bo yanî miletê wî, bo dewleta wî dê zor bi hêz kevît. Dê zor bi quwet kevît. Tebîî wextê vî însanî erd tiştek viya û teben viyana wî helgirt, dê ava jî ket. Dê pêşê xît, heyat dê yanî pirî seadet û xweşî bît. Li Kurdistanê eke em berê xwe deyne eke em teben rastî bibêjîn û heqîqet yanî me'el esef yanî nexê, ne wisa nîne ev sehbet wextê em bêjîn edalet têta tetbîqkirin temam nexê we nîne eke em bêjîn ev xelke yanî viyanayî bû vî wetenê wî yanî ya temam e nexê wisa nîye. Tebî em bînîm çavê xwe vê gavê sehbet yanî gehiştiye astekê Me herû gulê ye berê xwe bidê heta takê vî mujtemeyî î westiyayî ye. Heta berê xwe bidê însanekî bêzar e, însaneke yanî î li heyatê têr bû yanî. Bo çî taban ev însanê wiliya dike? Dê tu berê xwe de yê meselen însanek heqê sed mirova dê xwe. Mirovek, însanek, takek, şexsek heqê sed mirova yê, dused mirova yê, sêsed mirova dê xwe. Dê bînî şexsek meselen vê gavê Îhtîmal e xizmetê kirî meselen perwerdê de an her daîreke dî de 40 sal e îhtîmal e heta nikeyî kirêdar e xalî teban ye. Dê bînî şexsekê dî teban evî însanî çi întac nîye çi pêş nekiriye pêşkêş nekiye bi wetenî îhtîmal e deh qet'et erdê vî însanî wergirtîn. Îhtîmal e vî însanê he yanî îmtiyazat û tiştê he yanî dê bînî însanek min gote te her wisa Ev e 40 sal e, sih sal e, kêmtir keve, muwezef e. Dê berê xwe dê meselen ratibê wî têra eyalê wî nake, têra wî nake. Dê însanekê dî bînî dihî hatî yê deh milyon e werdigirît, yê 20 milyon e werdigirît, yê 15 milyon e werdigirît. Tebîî wextê ev e xelkî bi çavê xwe dît, yanî ev sohbete henê, re'sen ev e dê serkêşte çi? Dê serkêşte neviyanê, dê serkêşte hiqdê, dê serkêşte întîmaa însanî bi wetenê wî dê zeîf bît. Wî wextî Heta ew însan dê bîte cuz'ek, eger quweteka derekî jî bêt wetanê yî bisojît, ew dê berê xwe de tê muteferric e û nabêt tehembû, çinkî însan dibêjît însanê birsî di wetanê xwe de xerîb e. Eger tu vêgevê di wetanê xwe de bî û tu yî birsî mafê te tabenî dabîn kirî nebî heqê te tu yanî neşê bigehiyê û taban tu însanekî mexdûr î, însanekî meselen vî şiklî bila tu di wetanê xwe de bî, tu însanekî xerîb î, tu însanekî taban î deramî î, tu insanek tu şiûrê pê nakey key tu ser erdekî keza îlâ axirî. Fe em bînîn vê gavê edalet tebîî. Nîne. Em bînîn dabeşkirina ev xwe jî sulteyeke tu temaşe bike yê sulteyeke edaletê meselen biket û lazim biket jî çi du tişta lazim biket. Ewilem danê dana tiştî mesela vê gavê teînat wextê teîn diket dewlet yanî lazim ew edaletê biket wezîfe êkiş malê am e. Teîn kirin êkiş yanî malê am e. Heqê hemiya ye. Naçêbî tu bi tezkiye teîn bî. Naçêbî tu çinkî muntemî bo filan bêhe teîn kirin. Naçêbî tu çinkî nêzîkî filanî ne. Heqê hemiyan e malê am e. Wezîfe malê am e. Naçêbî ew întîqayê bikin hindeka meselen teîn kin hindeka ne. Bi dana diya malî meselen mafê wan. Lazim însan hemû wekî yek mafê xwe teb'an wergirît. Tetbîqa qanûnê. Qanûn wextê tête tetbîqkirin, eger desthilatê divêt wetenê xwe ava ket û pêş bêxît û miletê xwe seîd ket û bextewer biket, Hemî dê wekî yek bin. Qanûnê dê tetbîq ket ser hemiçka, evî meselen cînayetek kir û xeletiyek kir û musteheqî yanî kewanî ye, musteheqî uqûbê ye, bila ev însanê he meselen mewqi'ê wî, kursîka wî, pila wî nebîte mani ku vî însanî ben wê qanûnê ser tetbîq ken. Lazim e vî însanî biben qanûnê ser tetbîq ken. Yanî eger te dît ferq û cudawî hate kirin tetbîqa qanûnê jî ev e yek ji wan ewamilan e ew ê wek ku întîmaa însanî bi wetenî zeîf ket û wetenê wî berî wêranî diçît û berî xirabî diçît çimkî sebeb jî ew in. Bes eke edalet hate kirin van tişte hemiya Wî wextî hetmen wetan dê pêş kevît û milet dê pêş kevît û û nebeyna qiyadê û nebeyna şe'bê telaum dê çêbît û telahum dê çêbît û pêxember jî emir dike dibêjît baştirtirîn desthilatêt we ew in ew ê te ku milet xelk xefiyeten berzeyî ve dua bo dikin hingên hecê dikin bo çinkî ew desthilat heyata xwe yî nezir kirî bo avakirina miletê xwe bo tetbîqkirina edaletê bo gihandina maf û hiqûqa xelk dua bo diket. Û ew jî dua bo miletê xwe dikin. Ne ku dê tenafur nabeyna wan çêbît. Ewî nevê bibînît, ew jî nifîna lê diket û û yanî heta dî wekê. Îden wetenê me em ser vî wetenî jî em hez dikin ev wetenê yê ava bît. Em hez dikin eva Xwedê daye me bo me bimînît. Em hez dikin ev yanî nîmetek Xwedê da me teba eger wisa bi rê ve biçît vî şiklî nexê sohbeta me yanî ev temam nî. Em dê Kak Felahî wergirîn. Kak Felahî bar baş. Kak Felah kerem ke. Alo belê min got bername we ser ew ca belê min got min ez çûm leqê leqa min a zor bû. Belê Kak Felah. Min dengê min. Kak Felah. Êvî ji birakê xwe dikem bûme behsê babetî eger te pisyarek babetî ve girêdaye bît min bûme behsê filan dezgayê filan cihî neke. Ez bo behsê ew ez bo behsê heqiyê dikim mesela. Belê belê belê. Kak Felah ez memnûnê te me. Diyar e Kak Felahî vê behsê hindek li ana biket ez memnûnê te me. Mamosta ev axiftinên cenabê te gotîn gelek cihê xwe dane û ev hemî ew in yên ku Îslamê û Quranê û Rebbil Alemîn gotîn û vê bêne tatbîqkirin. Û Welatê Biserman jî em ev e hindekîn û em hemî jî yê yê ku dibînîn çend welatek in Biserman. Ev tiştên te gotîn hemî pêçewaney wê di welatê Bisermana de yê têne tatbîqkirin. Heker şer e di welatê Bisermana de, heker needaletî ye di welatê Bisermana de, heker xwe sepandin e li ser hindek destkefta di welatê Bisermana de, heker teedayîkirin e di welatê Bisermana de û ev ayetê di Quranê û ev Quran e hemî û ev pêxember e û ev Ev hemî delaîl e bo va mirovayê tatîn, bo bisermanayê tatîn ku em xwe bi xwedanê Îslamê vê gavê dibînîn. Boçî ev e di nav me de hene û ev tişte jî hemî bo me hatîne. Belê. Hukmê Îslamê, nîzama Îslamê, mînhaca Îslamê ev e sed sal e yê xayîb bî li ser riya vî erdî, siberê li xelkî naket. Xelkek tebîî heker tu hisêb key bisilman feqedê temaşekê hin de şeaîrê xalî yê bê mana yanî ew heta ew şeaîr jî tesîrê silûka wî naket. Di temaşekê yê evro nîzama dewletê dibêne îslamî ku tu dibêjî îslamî. Nîzamê wan hemî ladînî ne. Nîzamê wan û qewanînê wan hemî hîç sîlet îslametiyê ve nîye ebeden. Wextê dibêne dewletêt îslamî eve kelîmeke tecawuz e, naçêbî tu bêje dewletêt îslamî. Çikî ne qewanînêt wan îslamî ne, ne menhecê wan îslamî ye, ne tîcareta wan îslamî ye, ne adatêt wan îslamî ne, ne. Tiştekê wan îslamî niye. Eger van însanê tenê, evan mirovê tenê yanî fi'len îslametî peyrew kiriba û îslametî taban rêve biriba, hingî ke îslamet ke, îslametî pitir hemî xelkekê muhasiba wî însanî diketiye ser kursîkê. Çênabî tu bêjî îslametî vê gevê îstîbdat hewa hemî îslametiyê de. Nexê. Îslam çikî îslam niye. Çinkî ev nîzamên nike hukmî li alemê dikin îslam niye. Eleqe bi îslamê ve niye. Ewan hemiya teben herb in ser îslamê, ser dînî, ser menhecê Xwedê Teala. Ew pitir dijminê îslamê bisilmane dikene sijnê ve. Ew pitir bisilm yanî dijatiya dînî dikin, dijatiya îslamê dikin, dijatiya Quranê dikin, dijatiya destûrê îslamê dikin. Îden van însanê te tu neşê bikeye nimûne, tu neşê bikeye nimûdec bo alema îslamê. Taban eve hîç çênabit em vê gavê evan mirova hesêb bikin ser bisilmana. Bisilman min gote te eve sed sale dixayî bin nîzama îslamî sed sale. Hinde şiûbêt îslamî idmayîn ew şiûb jî keftine bin lepê van diktatora û van enzîmêt fasid ew jî hemî kûre kirin, hemî siqit kirin, hemî ceban kirin, hemî welê kirin ku tu nabînî yanî îslametî ser silûkê wan. Dê bînî mizgeft tijî ne, dê bînî ev qale me tabanî nivêje diket, bes îslametî ne nivêje, îslametî mewqif e, îslametî cîhad e, îslametî kelîma heqiyê ye, îslametî heta dîmayekê. Dê bînî ev însanê tenê bes taban xwe li tiştê dihemiyê nagehînît. Ev îslamê nivêje diket ev bisilmanê ye û îçît ev mirovê heme dê lafîtê bo zalimî be didetî, piştevaniya wî digirîtî, teawunê digel diketî, dawê bo diketî, dua bo diketî, heta dîmayekê îftixar. Îden ev eva tu dibînî, eva em dibînîn, eve hemî bi serê alema îslamî tên, çinkî îslam ya xaîb e, çinkî îslam hukmî nake. Eger îslam hukmê bike û hukmê îslamê teb'an cihê xwe bike, teb'an ne diktatoriyet peyda dibît. Mesela bike belkî em bo te behs bikin, ew tiştê te wekû di îslametkê de re'sen hakimî reîsî sultê Ed hukmî tîn nexar. Şer'iyeta wî nahêlin. E? Ed îslametkê de, bi gorey îslametî, bi gorey yanî şerîetê Xwedê Teala. Bêjt eger desthelat, desthelat, eger yanî hat û çû reîs meselen, desthelat, mesûl, hakim, qiyade, eger direwek gel şe'bê xwe kir, direwek feqet xîtaba xwe di xîtabek de dê hûke me û piştî hingî ew xîtab derkeft direw, ew sihbet cih be cih nekir, ew belê nebire serî, Bêjt re'sen şer'iyete wî dê kevît îslametkê de. Berê xwe bide yanî îslametê çend yanî ciddî berê xwe dete hukum. Hukum ne ne hewante ye, ne yarî ye, ne tirane ye. Çunkî 80 sedê milet çav hukmî diket, çav reîsî diket. Eke yî fasid bît milet dê fasid bît 80 sedê. Eke yî salih bît û yî sadiq bît û însanekê şerîf bît û însanekê avaker bît 80 sedê milet dê çav çav li wî însanî ket. Berê xwe bide bêjt eger hakimî reîsî sultê qiyadê Eger xîtaba xwe de direwek tinê kir, bê ji bo miletê heye bê ji tê were xwarê ser wê kursîkê, tu li ser wê kursîkê nebî. Bo, çimkî însanê direwî naçê bît ser wê kursîkê bît. Dê tu mala xwe jî şewitînî ya me jî teban dê so jî. Temaşe bikê, berê xwe bide îslametî çawa berê xwe dide te van yanî mirovê tenê. Direw, çimkî heke hakimî direw kir, mesûlî direw kir, reîsî direw kir, Desthilatê meselen direw kir dê bê qîmet bî nav mujtemeyî. Wextê bê qîmet bî mujtemeyî dê îstîxfaf pê hête kirin. Wextê îstîxfaf pê hate kirin eve qewanîn teb'an nehatine tetbîqkirin. Eve hukum teb'an bî tiştekê teseyûb. Pelwêre re'sen dê şer'iyeta wî kevî. Eger tu berê xwe bideyê meselen ew ew hakim ew sulta wekû Siyaset, şîra û demaîr. Me tevî mesela hakimekê, hîzbekê, layanekê, cîhetekê, reîsekê dest avêtê malê miletî demîrê alemê kirîn. Wijdana alemê kirî. Xelk kirî, pare. Pare danê, qetat erdî danê, îmtiyazat danê, tişt daye, nîmet pê werkirin, da bîte mueyîdê wî, da bîte piştevanê wî, da dengê xwe bidetê, da bi wî baxivît, da dahulê bo biqutît. Bêjît re'sen ew hakim şer'iyeta wî dê kevît. Milet re'san lazim bê ji tê were xwarê tu naçî vê hukm ke bû, çinkî siyaseta şîra û demaîr we zîmem te bikarîna, te xelkî kirî û tu yî para deye alemê, tu bi kêr hukmî nahê nîhaîyen. Wî wextî îslametî re'sen dê li ser hukmî întexar. Eke tu berê xwe bideyê siyaset yanî meselen ya el ulû fîl ard. Eger ew hakim, ew reîsê wekû hukmî diket,. Xwe li ser alemê mezin kir, dergehê xwe li alemê girt, xwe li alemê dûrê xist û bes mesleheta xwe geriya, di wî wextî şer'iyet namînît. Eger ew hakim, ew desthilat îslametiyê de ha, dest avêtê xesxesa kir, xesxesa meselen ya î'lamê kir, xesxesa muessesê dewletê kir, xesxesa eskerî kir, xesxesa cîhazê emnî kir, belê wan bes da xwe, bes hîmayeta wî bikin û cemaeta wî bikin û hevalê wî bikin, Bêjîtin re'sen şer'iyeta hakimî dê kevî. Eve hemî damanatin îslametiyê de tabanî dayn li ber vê çendê îslametî pitir hemî bi dijî taban diktatoriyetê ye, bi dijî zulmê ye, bi dijî ta xwesepanê ye. Çimkî her miletekê wekû desthelatek, layenek, cîhetek xwe sepînît û qewanînê dayn te bin pê xwe ew milet dê wêran bît. Ew milet dê hêta sotin, ew milet dê pîç bît, ew milet pêş nakevît, ew milet dê wêran bît, yanî ku dibêjim kelîma kurt yanî. Belê. Em dê vê peywendiyê wergîn, Mexbîla kerem ke. Êvar baş. Alo. Kerem ke. Selam aleykum. Aleykum selam û rehmetullah fermo. Xêr olma Seydo ke. Zor zor spas kerem ke. Min vê pirsiyarekê bi Seydoy. Heke ji babetî dîr nebî, kerem ke. Belê, min vê tek wextê ew gel desthelatê wextekê. Belê. Min wextekê dest gel desthelatê bû bera ku bête xwe li wes'ê xwe bida. Nizanim. Wextê para ev qesir ava kire ew ye ku carekê û telîsa para tînana mala xwe ve. Belê. Ka û ji kîrê tînan Seydo? Pa wê pirsiyarê jî naketin. Bele. Zor baş. Zor spas. Mamosta. Bêjîten Seyday wextekê pareyek înayet mala xwe ve. Ji kîrê înane. Bîştin tu digel deselatê bûyî deselatê daye Seyday. Belê. Cewaba ya va pêwîst naket ve Belê. Mamosta. Em dê behsê wê çendê keyin ku vê gavê gelek kes behsê wê hindê dikin bêjin Daeş ew e ya ku Îslamê kirî. Îslam, bêjin hatina Daîş nûnerê Îslamê ye. Çimku wî çendî dikene delîl ku wextê fitûhat çêdibûn, wextê ku Îslamê fitûhat dikirin û xezewat çêdibûn, bêjin eva vê gavê Daîş diket. Eynen ew e ya ku Îslamê kirî. Îslamê hosa xelkê perwerde kirî. Cenabê te çi bû vê çendê? Hukmê Îslamê wextê Îslametî hukmî diket, hukmê Îslamê, teban du new'et hukmê me heye. Î hey layenek hukmî diket da alem lê bitirsît. Î hey layenek hukmî diket da alem lê bitirsît û sahma xwe bikene serê xelkê re. Ew yek. Êkê dî hey hukmî diket da mehebbet û viyana alemê teban bi xwe bînît. Ev du new'et hukmî ne. Hukmê Îslamê ew e însan hukmî diket da mehebbeta alemê bi xwe bînît. Mey hey dibêjinê nîzamul rexwe. Nîzamul rexwe tarîfa wê teban ya dirust ew e. Ew desthilat e, ew însan in, ew layen in. Ev ê wekû mesela hukmî dikin di alem lê bitirsît, piştî hingî tebîî di vê mewqiî de xwe zengîn dikin. Thalîthen wextê dirba xwe danin alemê zor yanî têşînin mesela alemê têşînin tebî û ewamirê xwe derve werdigirin ke belke bênê nîzam û rexwe vijêr her erdekê lê hate wicûdê bênê vê nîzam û rexwe. Ev ew nîzam in tebîî yê te ku bin yanî sibera wan çi tişt pêş nakevît ebeden nîhaîyen. Nîzama Îslamê nîzama duê ye, hukmî dike da alem hecê biket, da viyana alemê bi xwe bînît. Hukmî dike da edaletê tetbîq ket. Hukmî dike da mafê alemê teban bigehî têke de. Em teban eku dibêjin we xwe nawergirîn Îslama xwe ne li wî ne li wî, ne li Daîş, ne li Cebhetunnusre, ne li Talîban ne keda me em lê nagirin. Me menhecê heye, Quran me heye. Me taban ya mewcûd e mînhaca me Aleykum bi sunnetî ve sunnetil xulefayê raşidîn. Ev e dîn, em dê dînê xwe li vêre wergirîn, em dînê xwe çi şexsane wergirîn. Çimkî ew însanê em dînî lê wergirîn lazim mesûm bît. Masûm bes Pêxember e aleyhî selatu weselam û Xwedê Teala ev Quranê firê kirî gotî dîferin. Vêca eger însanek meselen vê gavê Dest pavê hindek meselen kara biket an xwe bêjit ez bisilman im, meselen hindek kiryar û keda îlaxirî, em berê xwe bes dideyne Quranê, em berê xwe dideyne Îslamê yanî sunneta pêxemberê ke ev tiştî heye tê de nebî, em îtîrafê pê nake xwe kê bê. Sabe de. Mamosta, erê ayînê Îslamê, Quran, çend digel hindiye ku dewletek, welatekê modrên bête avakirin. Dê bêjîtin xelkek dê bêjîtin Îslam rêgir e ji danana welatekê pêkve jiyana wekî êk hebîtin. Erê wextê Pêxemberî silavet Xwedê ser bin mirov pêkve nejiyane, tehdayî li cîranê xwe kiriye, xelkek serbirrî kiriye, 40 xelkî kiriye heker her êk û heqê xwe bizanît û her êk wacibê xwe jî bizanîtin. Îslam digel hindê nîne ku welatekî modrên bête avakirin. Serdemane. Îslametî ne bes mafê bisilman e. Weqûlû linnasî husnen. Ne gotkiye weqûlû lilmuslimîne husnen. Kuntum xeyre ummetîn uxricet linnasî. Ne gotiye lilmuslimîn. Ev ummete ronahiye ne bes bû ummeta Îslamê. Bilekis ummeta Îslamê roja li ser menhecê Quranê û dînî diçin, wî wextî alem dê çav lê ket, wî wextî dinya hemû dê bextewer bît, alemeka dijî dê bextewer bît. Heta muellifekê kitêb çêkiriye, kitêbek bêjit Maza xesîrel alem bînhitatil muslimîn. Roja Îslamê qiyada vî beşerî dikir. Hemû eqeliyatê dijî di bin sibera Îslamê feqet hingî dîtî, hingî dîtî izzet. Eke tu berê xwe bidê heta nîzamê, vê gevê taban dibêjit Îslametî mani'a ku dewleta Kurdî an çi, we niye. Eke tu berê xwe bidê nîzama Îslamê dewleta Ebbasî, 36 dewletê di Kurdî hebîn, îmaratê di musteqil heta ceyşê xwe hebî. Yanî li bin sibera Îslamê. Îslametî heta edyanê dijî. Yanî me hey vê gevê meselen pêxember emr dike dibêjît ew însanê mirovekê xêr dîn bikujî dem jî wî kujîn. Ew ê çi di mala yekê dizî di malê wî em dê destê wî birîn. Le taban ew tiştê Xwedê Teala taban daye yanî me îdaya wan jî çênabît îlle ew însan muharib bît. Berê xwe bidê bo çî? Her wext erdekê bisilman çûynê, piştîngî li wêrê hatîn jî bisilman îtmayne wêrê, îtmayn, îtmayn. Eger bisilman dînê îslamê yê meqbûl nebî wextê ew tatin re'sen da vî dînê refz kin, da vî dînî taban e. Çimkî dînê îslamê ne ew dîn e yê wekû xurtî te'dayê li alemê dike tu were îlla dê bîye bisilman. Rebbil alemîn nehya pêxemberê xwe yî kirî, Efe ente tukrihu nnase heta yekûnû mu'minîn? Bi eksa edyanê dî. Heke tu berê xwe bidê terîxê meselen dê temaşekê meselen emîrê Mosko. Mosko di wextî de teb'an emîrê wan tenessur kir çû meselen bî felet wextî de. Ewî dana ser wî miletî ew erdê ew lê emîr gotê lazim hemî bine ev dînê ku ez ser meselen fela. Heke tu berê xwe bidê Marîşal Ferensa wextê teb'an bîye fela dîsa wî eynden gotê du rêk li ber we hene. An dê bine fela an dê serê we lê deyn. Taban ew jî bi te'dayî taban kirine meselen ew. Heke tu temaşe bike yê Hurûbê Salîbî Usrû Wusta 40 sedê nabeyna van kenaîsê sê yanî hatine îbade kirin. Hemî bi te'dayî ku yanî vî viya xwe bi sepînê serê dê. Emma îslametî vê qebûl nake. Dînê îslamê tebîî teamulê digel hemî însana dike tu wekî xwe. Meselen eve yanî bisilman wextê çin dê bêjinê. Dê bisilman bî yan dê cîziyê dey miqabil zekatê yan jî dê şerî ke yanî çikî dê bîte muharib wî wextî şik tê de niye yanî wî wextê eger ciziyê bidet şibet zekatê ew însan dê hête hejmartin muwatin û dê bîte însanek taban mafê wî temam e kes taban berê xwe bidê heta mafê wan heke temaşe bikê Mescid Emewî ya eva eva Şamê Dîmeşqê ewa Welîdê ava kiriye vê xelîfê Ebbasiya xelîfê Emewiya. Dibêjin cuzekê kenîsa Yuhenne dibêjin wextê ava kirî came cuzekê wê ê xiste ber. Yanî ku dibêjin kire came cuzekê wê kenîsê. Wextê xelîfê bisilmana hatî Umerê kurê Ebdulezîzê ewil biryar da gotî wê cuzê camê perifînin. Gotê bû, gotê we te'dayî kirî ew cuzê kenîsê wê kiriye came perifînin û da bû kenîsê careka dî bizivirîn nebe. Temaşe bike edaleta bisilmana heta yanî kîrê ye. Îden ew însanê dibêjit meselen îslam kêr evrû nahêt yan neşê teayuşê biket gerke evan eqeliyatê tenê feqet bin sibera îslamê Ewan bêhna wanî hatî û hurriyeta xwe wî wergirtî û azadiya xwe wî wergirtî heta wextê tarîxê de ji tu berê xwe bidê meselen yanî wextê Romê. Dibêjin fela bi xwe hane berîka bisilman e gotê taban hîn ser dînê me jî nînin Dîmeşqê bes me divêt hîn bimînin hukmî li me bikin. Hîn hukmî li me bikin, çunkî ev dînê he dîneke fi'len hemû tiştê me yê parastî û kerameta me yê parastî û dînê me yê parastî. Heta te behs kir dînê îslamê tiyûr, yanî wextê salekê meselen biba yanî baran nehatba, Xelîfê bisilmana dagirî mirova hemala û da gwînika kete piştê yanî û da bêtê herin derametî dexlî û cehî serê çiya werken da teyr ev sala nemirin, teyrê çûlî da nemirît em mesûl în jê roja qiyametê. Heta aha wisa teamul taban dewar yanî ke hêstir hesp gel ku barê wî giran kiriba zêdey taqetî Emir da biryarek derkir, gotê du roja ew dewar dê îcazê wergirî, tişûr pê nehate kirin bû, çimkî dihî barê wî giran kiribî, du roja dê îstîrahe ket ev dewarê he. Aha îslametî wisa berê xwe dete heyatê, berê xwe dete jînê, berê xwe dete hemû însana. Ew îslametî taban neçûye te'dayî lêkê kiriye were îla dê biye bisilman. Nexê îslametî her kesekê Mîn te ser dînê xwe bila bînît, bes muhariba îslamê neket, wekê dî heqê wî î parastiye û heta dî mayî kiyanê. Mamosta gelek cara tişt çê dibin dê bînî êk dê dahênanekî ketin dê tiştekî gelekê baş û balkêş ketin xelkek dê îstîfade lê ket taybet li welatên xerbî. Heger tu dîv biçî yan ew bi xwe ew kese ew dahênere dîmayî dibijîtin eve min îstîfade ji distûr û û Qur'ana pîroz kiriye, min ji distûrê îslamê wergirtiye. Em jî dê bi xwe medhê pêkeyn dibêjîn eve berî hinda sala di Qur'anê de ye hatî. Boçî em bes medhê dikeyn mîn nepindê ve eve di Qur'anê de ye hatî. Boçî em îstîfade lê nakeyn tu nabînî îslama vê gavê ya ku bo me hatî Xelkî îstîfade lê kir, ew bûne pê pêşkeftî, em bûyne pê duakewtî, em ê dîf wa ra çîn bi xwe wî tînîne dev xwe şinî. Dînê îslamê dînê ilmî ye. Heke tu berê xwe bideye camîatê îslamî dê tu temaşe kê e wextê wan temtîla îslamê dikir, wextê wan heqîqî îslametî tecsîd dikir û dikire kar û dikire emel. Dînê îslamê meselen dê berê xwe dê Darulhikme Bexda. Wextê ava kiriye Ebû Cehfer el Mansûr piştîngî Harûn û piştîngî kurê wî. Darul Hikme yanî camîe bî camîeka alemî. Ewan êxsîr berd dan êxsîrêt Rûmê yêt Firsê muqabil çi? Muqabil hindek mextûtatêt ilmî. Eger dabanê got bê me pare nebên. Me mextûtatêt ilmî dibên bêje çi ilmê tecrîba tecrîbî bên ulûmêt însanî ban. Ewan da êxsîra berden muqabilî mextûtat. Hebîn bisilman e wextê temsîla îslamê dikir, îslametî heqîqî bireve dir, ewan sufera hebîn digeriyan enhayê alemê, ewan meaşê xwe werdigirt feqet da serp helbin da bibînin erdekê mektebekê ilmekê ji ulûmêt însanî yanê tecribî da neqil ken bîn newêrê. Eke tu berê xwe bidê ustadê camîê ew ustadê darulhikme ratibê wî luxetê evro 12 defterê dolarî bîn heyvane. 12 defterê dolarî bîn heyvane wan hingî hind îhtîmam teb'an da ulûmê ulûma yanî ammeten ke eger tu berê xwe bideye yanî van bisilmanê tenê wextê temsîla îslamê dikir meselen dê berê xwe dê bîmaristan wextê misteşifa ava dikir meselen di wextî de misteşifayek teb'an ava kir Taban li Bexda bêjin wê musteşfayê heta Ewropa tatin taban îlaca xwe li wê rê dikir. Camîatêt îslamî ev ê wek ku yanî bisilmane bi rê ve dibirin milûkêt Frencayêt Ewropa firê dikirin mirovêt xwe û dîmayîka rîsala xwe jî dinivîsî Xadîmokum Melîku Ferensa. Eke tu vî vî qebîl key li camîatêt we ilmî taban wergirin. Eke ew tu berê xwe bidê heta îtîraf wan jî دبيجت ولولا الحضارة الإسلامية لتأخرت أوروبا عن حضارتها الحالية عدة قرون. اگر اف حضارت اسلامی نبا الاندلس طبعا تشكي مباشرة قال اوروبا اگر اف حضارت نبا اوروبا 600 سال دي ندگهشته بيره حتى ايكي فرنسي عالمك گوتی من چند حس کر فرانسا جی بهت فتح کرن برخ بسلمانا دا بیت اندلس دوی دیگه ول اوروبا حالت تدا احتمالا گلک سال دی يعني پتر دا دا پیش پیش يعني پیش كفيت يعني ها وصا اسلامتي تو اسلامتي اول انسان يه عالي بسلمانه يچكري انسان عالي يچكري طبعا بشكل وقتی وقتی بانگی تا بانگ دا وقتی بانگ دا و مسینگ تینا بو خلیفه آفلت کرد. ابا اول انسان طبعا الاسلامتي اذا دين اسلامي دين علومانا. خدي تعالى القرآن بيشتا پیغمبري وقل ربي زدني علما. كلمة علم فيلا نكرة. نكرة يعني همي علومة. Hemû tiştî he, teban hemû ulûma însan lazim teleb ket. Vêca min got te vê gavê enzîmên nuhul hukmî li alema îslamî ke ne enzîmên îslamî ne. Heta em van bikeyne nimûne bêjin aha berê xwe bidê çi di mutexelif in, çi di vemayî ne û keda. Dînê îslamê tebîî dînê pêşkeftinê ye, dînê ulûman e, dînê hedaretê ye. Bo çi dibên dînê hedaretê? Vê gavê xerb tu şê bêjî meselen eva xerb tê de medeniyet e. Bes hedaret ew e her du cewaniba ev dînê het parêzî, canibê maddî jî û canibê exlaqî jî. Çimkî daîmen însan wextê pêş dikevît eke canibê maddî bi tinê bît, şibe teyrekê ye wextê difirît û perekê wî şikestî bît, yê dî taban dikevît hetmen yanî. Fe daîmen îslam dikit her du cewaniba heyata beşerî tabanî pêş ve birî û ew. Bijar îslametî Fi'len ewa heyata temam. Boçî ewa heyata temam? Çimkî ev beşere Xwedê xulqiyet kirî. Ev mexlûqe Rebbil Alemînî dayî. Fe ev Rebbil Alemîn ewe yî gotî we radîtu lekumul îslame dîna. Û îslametî ne bes hindek nibêjin. Îslametî hukm e. Hukm jî di îslametiyê de xidme ye, xizmet e, xulamînî ye, pêş êxistin e. Hakimê bisilman, berê xwe bide tu nîzama îslamî. Hakimê bisilman wextê bîye hakim, Ewil wî lijnek çêkir û cîhazek çêkir ser xwe. Gotê dê hîn miraqebeta min û mala min ken û ewanêt min. Hîn miraqebeta şe'bê û miletî naken. Gotê bo? Gotê ez hakim im, ez hecer û zawiye me, ez ser im. Eger ez vî hukmî nacih bîm, min rastî got, min emanet teban cih be cih kir, min diristayî bi rê ve bir, min xiyanet nekir, min e, ez dirist bûm ez û mala xwe û digel xelkê dî, Bêj wî wextî re'sen miletê min jî dê wekî min lihêt. Bêjin fi'len jî wexte cîhaz çêkirî ser xwe û mirov danayîn reqabeta wî biket ku derewê neket, ku destdirêjiyê neket, ku înhîrafê neket, ku xirabiyê neket. Bêjin miletê wî çi dihat? Xîlalê du sal û nîva kumê zêrî ketine erdî, zengîna rîsale bû firêkin gotê çi li vî malî bikin? Gotê deynê di xelkî bidin, got deyn me dan, kes nema. Gotê ji nava alemî, gotê kes nema, bêjin me ji Gotê xaniyê di xelkî bikene du tebeq, got ew jî me kirin, hemî wexta yanî hêşta zêrê me yî maye erdî. Bo, çimkî berê xwe bide îslametiyê çawa îhtîmamê dide te zelamê ewil, yanî yê reqem yek. Eger ew mesela misalihît, hetmen xelkekê dî dê sal. Aha îslametî wisa îhtîmamê dide te. Bije vê gavê alema îslamî hemî, min gote te ev eleqet bi îslametê ve niye, qewanînê wan an wêreheyî ne anî wêreheyî nayên û ewan însana sicinê wan sicinê wan vekirîne bo bisilmana hîç îslametî evro siberê li kesî naket, bije wextê tiştek bît evro bila kes behsê îslamê neket û bes kes behsê Quranê neket û kes nebêjit eve sîçêt bisilmanan e ew yê dî çinkî tiştekî dî jî li vêre heye. Îslam tiştek e û bisilman tiştekî dî ne evro. Terîxa îslamê tiştek e û terîxa bisilmana tiştekê dî ye. Ev însanê te feqet ev leqebeyê heye ev bisilman feqet emma ke Tenfîzkirina Îslamê yanî tetbîqkirina Îslamê ev rûya gayîb e. Hema tu berê xwe bide vî mujtemeyî, çênabî tu van paldeyê Îslamê nexê Zor evan can. eleqe pê. Seyda ez ê dîmhoyek pisyarê cenabê te kem dayê me berev dîmhoyekê ve çûye ker kurtî. Di Îslamê de dema ev kes kirîne qaîd tebîî kes jî em bêjî nîne ku bêjîtin xeletiyê ez nakim. Hebûyne hindeka xeletî kirîn û çawa Îslamê ew paş ve lê dayne û bo xelkekî dî kirîne îbret û kesê dî çav lê neket. Min gote te ev ê hukmê wergirît Îslamekê zor îhtîmameke mezin dine ebeden. Lazim ew însanî hem mirovekê selîm bît û yê tendurist bît. Xudan damîr bît, xudan exlaq bît, xudan ilm bît, xudan şecaet bît, xudan emanet bît ew însanê hukmê wergirît xaseten xelîfe xaseten ev ê yanî desthilatê wergirît bo çimkî milet dê çav wî ket. Eger însanekê temam bît alem jî dê temam bît. Me heynet Îslamê de mamosta ku hat me hene kesê tosa ku di Îslamê de hat bine eqûbe kirin ku eve serkerde bû xeletiyê dikir. Meselen ez dê behsê meselen Umerê kurê Xetabî kim yanî ke mîthal. Ê ta taban gelekê dî. Ewî şurût hebîn wextê yek teîn dikir. Dayînê yanî du yanî xelkê Medînê jî û Ensara jî di her du çe xelkê Mekkehê jî dayînê El Muhacîrîn û Ensar dakene şahid. Were dê te kema walî li filan erdê. Çênabî cilkê te ferq û cidayî hebî digel cilkê însanê am. Ew merkebê tu lê siyar bî ew dewar naçêbî şibet êkê dî bît. Ew xana tu dixwî newekê nanê yê heyî bes mureffeh dixwîn çênabî tu bixwî ha. Û çênabî tu dergehê xwe yanî bigirî li alemê. Çênabî di alem bê tu bi şetilî te nebînît. Îmam Elî dibêjit Aleyna l-îstîqametu we aleykum t-teslîm, Ser me heye ke ruat, ke hukam, ke desthilat, ke qiyade, el-îstîqame. Îstîqame çi ye? Ev e ya me gotî însanê bi vî şikilê bî teban vî reng vî rengî. Cilkê wî, xana wî, vexana wî, merkebê wî, meskenê wî lazim şibet alemê bît. Eger hat û çû ewî însanê he tiştek bi kar îna cilkek neşibetê xelkê wî wextî teban uqûbe bû dana bî. Heta xeber bû hat gotê waliyê Misrê ev telîmatê tenê tenfîz nekirîne. Îna rabî êk firê kir gotê here û wisa fuc'eten here yanî jûra wî û wî însanî bo min bîne ka te çawa dîtî. Bêj taban heta di îslametiyê de ew erdê emîr lê dirîn te xwar mezin ew jûr çênabî derge tu bêxiyê. Eke dergeyê xistbayê de wî dergeyê sojin bû çike eke te dergeyê xistî dê te girtin ew miraci wextê tê neşê te bînêt yanî ew jûra wî memnû bî dergeyî bêxinê te zanî îne ew bî wextê înay ew Taban çoyî qasidek firekî gotê hilo tu metlûbî dihêye Asîmey û dihêye Medînê. Îna zanî xelet bû, zanî ewî telîmat tenfîs nekî, îne cilkê herîrî kiye ber xwe û nanê wî nanekî xas e, dewarê wî xas e. Îna gotê me carî bi dem de biçim cilkê di xwe ber xwe bikim. Gotê yî gotî te çawa dî dê wisa înî. Wela li wêrê Misrê îna Medînê. Îna Medînê sê sê roja hêla nav mexelê qazî îstîqba muqabila wî nekir. Piştî sê roja işnî çû muqabila wî kir. Îna gotê were avê pelkêşe. Satlek davê avê pelkêşe bo heywane tîniye. Wextê dîtî avê telkêşî gotê bi Xwedê tu yî bi zand û baskî bo vî şûrî tu yî başî. De here be me tu kiriye şivan û here ber qazî. Berê xwe bidê waliyê Misrê kire şivan bû, çimkî xerqa qewanîna kir û evî însanê hey îltîzam telîmata nekir. Bêjin du heyva kire şivan, piştîngî alem hat bû şefaet kir, îna careka dî ziviran debe, piştîngî bî însanekê muhterem û însanekê gelekê. Fe îslametî qebûl naket nîhaîyen mirovek xwe bisepînît an mirovek xiyanetê biket an mirovek xedrê biket heta dîmayîkê eger nîzama îslamê evro bihête tetbîq kirin jî Tolstoy dibêjî, Tolstoy şair û edîbê Rûsî dibêjî şerîetê Muhemmedî seyesûdul alem kullu. Gotê bo, gotê şerîetê Îslamê hemû mafê hemû tiştekê tê de parastiye û dîmayekê ew dê bîte xîbeta dîmayekê ku alem bin îstîraheta xwe biket û alem bêhna wî teban bihêt û biçit bin wê xîbetê. Belê. Mamostayê min dayê me berev dîmohekê ve çû heker cenabê te peyveka dîmohekê bî tu şey kerem key. Wellahî me Xwedê Teala bo me dermanê ew kirî, gotî dermanê hingo, îlaca hingo, çareseriya hingo ew e, hîn bi zivir nev rêka Xwedê Teala. Wextê we rêka Xwedê Teala girt wextî hîn zulmê naken, hîn tadayê naken, hîn neheqiyê naken, diziyê naken, hîlê naken, sextê naken, gendeliyê naken heta dîmayekê. Bes çareserî eve ye. Eva yanî Xwedê Teala bo me ça yanî ron kiriye. Fe ez dibêjime vî xelkî dibêjime vê alemê wellahî kes me li vî wezî xilas naket îlle em bizivirîne firêka Xwedê Teala wî wextî dê bikêr wetenê xwe hên, dê bikêr miletê xwe hên, dê bikêr heyatê hên, dê bikêr jînê hên. Eve wesiyeta min taban bo. Mamosta zor zor spas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em gihiştine dîmahîka xeleka evrûkeya bername hewayê rojane êvara badînan. Hîviya min ew em şevin pîçek xizmeta hewayên berêz bikeyn. Tam û hîn û xelekek gadiya vî bernameyî jêr çavdêriya Xwedayê mezin dabim xatira we.